Li her cihekê bin dem baş demê pêşkêşkirina bultana nûçeyan e û destpêkê de jî ser nûçe. Rojnameya Cumhuriyetê ya Tirkiyê eşkere kir ku Tirkiye xwe ji bo operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê amade dike. Netewên Yekgirtî ragihand ku ji ber rewşa jiyanê ya zehmet bi sedan zarok li kampên li jêr kontrola çekdarên Qesede jiyana xwe ji dest dan. Jêderna xwecihî ji bajarê Efrînê ragihandin ku ev du meh in û ava vexwarinê li Efrînê qut bûye. Deh welatan daxwaz ji Encûmena Ewlehî kirin ku Rûsya û rejêma Esed êrîşên xwe li ser xelkê sivîl li Idlibê rawestînê. Dubare silav. Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand ku Amerîka naxwaze krîza Sûriye di rêya bijardeya leşkerî ve çareser bike û Amerîka siyaseta bikaranîna fişara aborî di çareserkirina krîza Sûriyê de bikar tîne. Piştî ku James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê got ku guhartina Beşar el Esed ne di stratejiyeta Amerîka de ye û Amerîka hikûmeteke nû li Şamê dixwaze. Serkirdeyekî Kurd got ku siyaseta Amerîka di Sûriyê de pêwîstiya wê bi berdewamiya krîza Sûriyê heye. Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ragihand ku Amerîka nexwaze krîza Sûriye bi bijardeya leşkerî çareser bike û Amerîka siyaseta bikarînana fişara aborî di çareserkirina krîza Sûriyê de bi kar tîne. Emîn da xuyakirin ku siyaseta Amerîka di Sûriyê de bi kar tîne heman siyaset e ku li hember Îranê bi kar tîne û girîngiyê dide opozisyona her du welatan ji rûyê siyasî û leşkerî ve. Amerîka bi xwe ji dûr ve çavdêriya rewşê dike. Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku da ku hevpeyman û pêkhateyên Sûriyê sûdê di pêşerojê de ji siyaseta Amerîka wergirin. Amerîka hewl dide krîza Sûriyê berdewamiyê pê bide û bi rêya çareseriya siyasî krîzê çareser bike. Beşar Emîn tekez kir ku hîna rola krîza Sûriyê di krîzên navçeyê de Roleke sereke ye û teve welatên ku destêwerdanê di Sûriyê de dikin, pêwîstiya wan bi çareserkirina krîza Sûriyê heye de ku bikaribin destêwerdanê di krîzên welatên navçeyê de bikin. Di dawî de endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku Amerîka wê di siyaseta xwe de berdewam bê û tu guhartinê di stratejiyeta xwe de nake heta ku armancên xwe li Sûriyê û li navçeyê bi cih bîne. Rojnameya Cumhuriyetê ya Tirkiyê eşkere kir ku Tirkiye xwe ji bo operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê amade dike û ji bo vê mebestê Xelosî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiye û Serokê Erkana Tirkiye serdana sinûrên Tirkiye û Sûriye kirin. Li gorî ku ajansên nûçeyên hewalên Tirkiye belav kirine, artêşa Tirkiye xwe ji bo encamdana operasyona Rojhilatê Çemê Feratê amade dike û du berpirsyarên leşkerî yên Tirkiye serdana navçeyên hevsînoriyên Tirkiye û Sûriye kirine. Konuda göstermiş olduğum Çakır köyü komutanım. Çakır. Evet komutanım Çakır. Xelosî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiye û Serokê Erkanê Tirkiye li wîlayeta Hatay ya Tirkiye bi hevbeşî serdana sersînorên navbera Tirkiye û Sûriye de kirin û li gel jimareyek fermandeyên hêzên bejayî yên Tirkiye li wê navçeyê civîn encam dan. Weke ajansên nûçeyên Tirkiye dane xuya kirin ku di civînê de Xelosî Akar û Serokê Erkanê Tirkiye zanyariyên leşkerî derbarê navçeyê wergirtin. Rojnameya Cumhuriyetê ya Tirkiyê eşkere kir ku Tirkiye xwe ji bo operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê amade dike û ji bo vê mebestê Xelûsî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiye û Serokê Erkana Tirkiye serdana sinûrên Tirkiye û Sûriye kirin. Ji aliyekî din ve jî ajansên nûçeyên Tirkiye dane zanîn ku Tirkiye hêz şandiye ser sinûrên xwe bi Sûriye re û Li gel şandina hêzan çekên giran jî li ser sînor cihgir kirine. Berdewam berpirsyarên pilebilindên Tirkiye tekeziyê li ser encamdana operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê dikin. Beriya çand rojan jî berpirsyarên Tirkiye ragihandin ku Tirkiye li gel Amerîka derbarê avakirina navçeya aram gihiştine rêkkeftinê û helwesta Amerîka li hember Tirkiye Derbarê navçeya Aram li rojhilatê Çemê Feratê hatiye guhertin. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Rojhelatê Çemê Firatê û bi taybetî helwêsta Tirkiye di vê derbarê de niha di rêya Skype ve Birêz Rêzan Şêxmûs Serokê Desteya Serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê li gel min e. Birêz Rêzan dembaş. Ev serdana ji nîşkê ve ye Xelûsiya Kar Wezîrê Berevaniya Tirkiye û Serokê Erkanê Tirkiye jî bo navçeyên sînorî yên Tirkiye û Sûriye çi wateyekê dê û çi şirove jê re tê kirin? Ez bawer dikim ev gefê Tirkî ji mêj de ne. Ev zêdeyî du sala van gefan berdewam dike li aliyê ku her ro dibêjin em kar û bara xwe dikin ku em şerekî giran em bikin ji bo Rojhilatî Furatê. Lê ez bawer dikim tiştekî wisa wê çênebe ji ber Îro li gor nûçeyên ke di nav dest de yan jî ke li gor tehlîla siyasî di hundirê Sûrî bi tevayî de, ez bawer nakim Tirkî karibê ti şera vekê di hundirê Rojhilatî Furatê de, ji ber îro Amerîka hazirbûna xwe Amerîka di wî di wî nav cihê de ya û ez bawer nakim ti carî ew Tirk qebûl bikin ke nakokî kûrtir û xurtir di navbera wan û Tirkan de pêk hebin. Lê ez di baweriya min de îro tiştin hene di navbera Tirka û Amerîka de hinek levhatinin hene belkî bi dawî nehatine ev levhatin lê li gor tiştê ku tê xuyanîkirin wê ji bo avakirina Herêmek aram di rojhilatî Furat de wê tiştin çê bibin. Wê herdem wek li gor karê siyasî wê bercewendiyê hemû aliya werine biçavkirin. Yanî ez bawer dikim ew herêma aram ya werê avakirin wê li gor bercewendiyê Tirka jî bin û li gor bercewendiyê Amerîka bin jî wê ne Kurd jî wê jê ne bê behr bin di vê herêmê de. Lê ev tiştekî dê dê diyarkirin, ev tim û tim ev gefê ge ku îro Tirk dikin, wê girêdayî bê bi rewşa hundir û ve di hundirê Tirkî de, nexasim yanî ew krîz îro di hundirê Tirkî bi xwe de tê lidarxistin, nexasim ev hilbijartinê ku vegerandina hilbijartina li Stenbolê û bandorek wê giran di nakokiya di navbera Tirka bi xwe bi xwe de ye. Her car yanî ez bawer dikim îro Sûrî bûwe weke qonaxek Her dewletek, her cihek dixwaze ji xwe re Sûrî pêk bêne ji bo bercewendiyê xwe. Yanî Sûrî bûwe weke çêlekekê tim her kes ji xwe re didoşê bike wê wên wên rewşê bixê xizmeta Baş e bercewendiyê xwe de. mamoste Rêzan tiştek di vir de heye di dawîn serdana James Jeffrey de bo Tirkiye berpirsyarên Tirkiye ragihandin ku nêzîkbûnek navbera wa û Amerîka de derbarê pêşeroja rojhilatê Çemê Feratê durist bûye û vê carê helwêsta Amerîka nermtir e ji carên pêştir beramber Tirkiye ji bo rojhilatê Çemê Feratê. Nayê wateyê ku eger heye ew operasyon were encamdan ewce şêweyê encamdanê eger heye ferq û cudayî hebe. Na, ji ber ev tiştekî dî didê diyarkirin. No ev wextê gava hinek levhatin çêdibe di navbera Tirka û Amerîka de ji bo avakirina herêmek aram di rojhilatî Furatê de, didê xuyanîkirin ev gefên Tirkiya belaş in, ti ti mana, ti wate jê re tune bi rastî. Bi tenê wek me got ev girêdayî ne bi rewşa Tirkî hundir û va yan jî tê her car Tirk van gefan didigin ji bo karibin bêhtirîn ji xwe re bercewendiyê xwe pêk bênin. Ez di wê bahweriyê de me wek min got jî berî niha ino îro îro ev avakirina herêma aram wê li gor bercewendiyê Tirkî jî û Amerîka wê werê binçavkirin. Yanî ji ber ev tiştek giring e yanî bi rastî herêmek werê avakirin ser sînorê Tirkî. Di rojhilatî Furatê de heta herêma Dêrikê wê dirêj be yanî bes heta niha jî weke Cîfrî di rojnameya Şerq El Ewsat de diyar kir got ku êma tiştin hene ez naxwazim bêjim lê me li hevdû kiriya lê çiqasî bi kûrbûna çiqasî ew herêm wê werê avakirin ez naxwazim em ser vê behs bikin xuya dikê Xuya dike heta niha levhatinek bi dawî nehatiye di navbera her du dewletan de, lê lê ez dibêjim wê ev levhatin çêbibe. Lê ew levhatin jî ez wê nekeve xizmeta dewleta Tirk de heta dawî, wê ne li gor bercewendiyê be heta dawî, lê wê hin ji bercewendiyê wê nake wê werê parastin. Baş e, kêşeyên navxweyî yên Tirkiye bi rêzrêzan wê heta çi radeyekê bandorê li siyaseta derve Tirkiye bikin. Wê bibine sedem ku Tirkiye di siyaseta xwe ya derve de em bijin. Xwe paş de vegere ango lê vegerekê li xwe bike? Ez bawer nakim yanî îro Tirkî wextê van van gefan dike yanî yan van tesrîhatê ragihandinî dike mebesta wê ji bo ku karibe yanî raya giştî ya di hundirê Tirka de hinekî ji xwe re li gor hilbijartina li aliyê xwe de bêne wek me got no ev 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 dilmaniyê ku ev nakokiyê ku di hundirê Tirka de bandorekê dike lê lê ez ne di wê baweriyê de ma ge bibe sedemek Ku yanî ev avakirina herêma aram hundirê Rojhilatî Furatê de û ku ku bibe sedemek ku bi tê de beşdar nebe. Na, ez bawer dikim yanî ev siyaseta derve ya Tirkî siyasetek tê avakirin li gor li gor bercewendiyê Tirka bi tevayî û li gor yanî ez dibêjim belkî yanî heta ew opozisyona tirkî wê jê ne wê wê ne dijî wê bê wê jê razî bê heta estekê yanî wê jê razî bê ku çilo karibin herêmek aram were avakirin bikeve xizmeta bercewendiyê tirkî bi bi rengekî fereh. Baş e Tirkiye Tirkiye wê çawa navbera Amerîka û Rûsya de bikaribe hevsengiyê ragirê? Di aliyekî dilê Amerîka razî dike û hevpeymaniyek gel Amerîka derbarê pêşeroja Rojhilatê Çemê Feratê dike û di heman demê de ku Rûsya helwesta wê nerîniye li hember pêşeroja Rojhilatê Çemê Feratê û dibêje divê vegerê bin kontrola rejêma Esed de. Tirkiye di vir de wê çawa siyasetê bike? Amerîka yan Rûsya? Îro em bera em tiştekî baş zanibin, îro têkiliyê di navbera Tirka û Amerîka de têkilîna stratejî ne, têkilîna kevn in û îro hevpeymanek hevpeymanek di navbera Tirka û Amerîka de heye û hîn jî tê Tirkiye di di hevpeymana Atlasî de ye û hîn jî hejmarek mezin ji yanî qaîdek eskerî mezin ya Amerîka li Tirka heye û bercewendiyê gelek mezin yê ku Amerîka bi Tirka ve girêdayîne yan jî bil'ekis Yan her du bi hevdu ve girêdayîne bi tenê ev têkiliyê ku hene di navbera Amerîka, navbera Tirka û Rûsa de têkiliyên demkî ne, bêhtir in têkiliyên pê dixwazê hinek dext li Tirka bike ji bo bêhtir karibê encamê ji xwe re bistênê. Lê ez di wê dawî de dawî de hikûmeta Tirkî wê bêhtir ji wê. Re giring e masa bercewendiyê Amerîka û jê re giring e û têkiliyê xwe bi Amerîka bêhtir xurttir bike û girantir bike û ev gelek cara ev nakokiyê ku derdikevin hemû jî kê nakokiyên şeklî ne bi erebî wek tê gotin lê ez di wê baweriyê de me îro ev tiştê ku em yanî ev levhatina dawî ya ku çêbibê di navbera Tirka û Amerîka de ji bo avakirina herêmek aram wê bi ser kevê û ev herêm wê çêbibê. Ev tiştekî tê diyarkirin, bi rastî min dixwest ez vê xalê ez bênma ziman. Îro ev avakirina herêma aram di vî wextî de dê xuyanîkirin krîza Sûrî dûrî çareserkirinê ya û wextekî dirêj jê re divê heta çareserkirin jê re çêbibe. Ev didê xuyanîkirin îro ev bêhtir Emirêtî dixwazin vê herêmê yanî biparêzin û li gor bercewendiyên xwe û Tirka û bêhtir tiştine bi encam bikin lê wê bêguman yanî îro çareserkirinek giring e îro ji bo rewşa Rojhilatê Furatê bi rastî xelk bêhtir ku karibin aram bijîn, karibin bêhtir Pirsa kurdî bêhtir çareseriyek jê re werê kirin. Tê diyarkirin ta niha bi rengê ku niha tê diyarkirin nu kurd li gor opozisyonê jî yan gor rejîmê jî wek hev difikirin di aliyê pirsa kurdî de û dûrî dûrî çareserkirinê li gor her duwa jî kê. Ji ber vê jî kê çiqasî ge ev herêm werê avakirin Baş e mamoste Rêzan pirsek di vir de heye berdewam behsa Navçeya aram dikin, avakirina navçeya aram dikin, lê ne Amerîka ne Tirkiye behsa hûrguliyên wê navçeyê nakirin, çawaniya avakirinê. Heta niha bes bijin rêkeftin hatiye kirin, ew rêveberî pêwîstiya wê, ew navçe pêwîstiya wê bi rêveberiyekê heye. Bi tu awayekî hûrgulî ji ber çi derbasî hûrguliya nabin, behsa şêweyê rêvebirinê, mafê pêkhatin wê çawa li ber çav girtî bê, Kurd mafê wa wê çi bê, rola Kurda wê tê de çi bê ku beşê sereke ne li wê derê. Dizane ev yanî ev tiştekî yanî gelek giring e bi rastî jî tê ji ber ta niha xuya dike yanî ew yanî ev wek me got jî me got ev yanî ev levhatina dawî çê nebûye û ew yanî ew rengê şêweyê ku herêma aram werê avakirin û kî birêve bibe û ev na hemû jî tê Yanî divê bibe di gor li gor hev peymana û li gor hevhatina di navbera Tirka û Amerîka de bêguman wê Tirk yanî Amerîkî îro bercewendiyê wê giring di hundirê Sûrî de hene û îro jî bi rastî jî kê ew bercewendiyê wana kê û parastina wê jê. Demjimêra herî giring e. Îro Kurd pêkhatiyek serekî ye di vê herêmê de û Kurd bê Kurda, bê ku Kurda karibin razî bikin ev ev herêma aram eslen bi ser nakevê. Yanî zanê tecriba li gor tecriba Amerîkî ya û ya tecriba heta Tirka jî kê bi opozosyana Sûrî re negihane ti encamê û ti fêde jî kê ti sûde jî jê negirtina. Bi tenê yê wa ji wa re giring e encamê wan bercewendiyê wa di vê herêmê de werê bi ser xistin. Ez bawer dikim şêweyê ku herêma aram werê avakirin wê ne li gor ne li gor me Kurda bê heta dawî, wê ne li gor Tirka jî bê heta dawî. Ez bawer dikim wê wê bigihina yanî çareserîke siyasî ji bo avakirina vê herêmê bo bercewendiyê her kesî li gor wê çareseriyê birçav bibin. Birêz Rizan te got ku bê Kurd e eger hat û rêkeftin li gel Kurdan newê kirin ew navçe ango rêveberiya wê navçeyê bi ser nakeve. Wê bi çi rengî Kurdan razî bikin? Kurd wê çi rolekê bîn? Wê çi girîngiya wa di wê navçeyê de ye heta ku bê Kurd e ser nakeve? Tu zanê yanî îro em bixwazin nexwazin îro yanî Kurd rast e ev nakokiyên giring xurt hene di navbera wan Kurda bi xwe bi xwe de da û nexasim jî di navbera PYD û aliyê din siyasî yê Kurdî bi tevayî û PYD îro destê xwe daniya ser wê herêmê û wê herêmê ji xwe re diparêzê li gor Weke mezreek wa bê û ev yanî hêjmara mezin ji van kesê ku îro şer dikin yê ku di di bin siyaseta PYD de yan jî kê heka Sûriya pêşeroj weke ew jêr dikin Qesed yan jî kê Mesed yê ku ew nav li wan dikin ew hemû jî kê bixwazin nexwazin PYD îro pêş yanî rêveberiya wê dikê û hêjmara herî mezin di nav wa de yê ku wa şera dikin cardî Kurd in. Rast e, belkî heta dawî niha nekevê xizmeta pirsa kurdî de, bêhtir dikevê xizmeta bercewendiyê Amerîka û xizmeta her kesî de xeyrî kurda, lê ev heta dawî wê neçê sêrî ji ber îro bercewendiyê kurda jî divê yanî werin lê meyzandin. Rast e heta niha Yanî PYD li encûmenê û li partiyê dî kurdî nameyzênê û bercewendiyê kurdî bi tevahî nameyzênê li gor bercewendiyê xwe wek partî lê dimeyzênê lê yanî bidawîkirina yanî levhatinek çê bibê wê ew levhatin wê ned nekevê xizmeta yanî kesekî de gava kurd bi xwe pê ne razî bin miletê kurd bercewendiyê kurdî pê new ne razî kirin. Baş e mamoste Rêzan, dixwazim bême ser siyaseta Amerîka di Sûriyê bi giştî de. Stratejiyeta nû ya Amerîka ji bo çareserkirina krîza Sûriyê çi core stratejiyek e? Amerîka dixwaze bi çi rengî krîza Sûriyê çareser bike û heta kengî berdewamiyê pê bide ji ber çareserkirina krîza Sûriyê di destê welatên zilhêz de ye? Rastî Yanî weke em dizanin niha yanî ev Sûrî yanî nerîna ew jiyan ji bercewendiyê Amerîka di Sûrî bi tevayî de bêhtir tê dinasîn di Rojhilatî Furatê de. Lê ne nayê wê watê ku rola wê nîne li seranserî Sûrî. Yê wê yanî wek careke dî ez dixwazim vê dubare bikim ez bêjim bi tenê niha we projeyê ku tê gotin û avakirina Herêma Aram di Rojhilatî Furatê de ev didê xuyanîkirin. Belê. Tê tê xuyanîkirin û krîza Sûrî hinekî gelek wext jê re divê ji bo çareserkirinê. Lê niha tiştê yanî bi rastî yanî pêwist e ku yek li ser wê biaxive ev şerê ku niha dibê li Idlib de û şerekî gelekî giran Li Idlib de çê dibe, nexasim Idlib û herêmên ku îro di bin kontrola opozisyona Sûrî de ne yan jî kê di bin kontrola Cebhatun Nusra de ne. Ev herêm yanî 4 melyon kes tê de, 4 melyon kesê Sûrî di wê dê de ne û şerekî giran tê de çê dibe. Di wê yanî tê nasîn jî weke li gor Cifrî li roj Şerq el Avsat de gotî, in wê me em heya me jê heye ji vî şerê hanakê. Yanî dizanin îro îro şerek tê xistin tê kirin û ew şerîkê li gor Rûsya gotiye û li gor ji Tirka re jî gotiye û li gor ji Amerîkiya re jî gotiye şerekî demkî ye. Mebesta wa jê ku hin herêm ji bin destê pozîsyonê derxin û bêhtir wana kê dûrî Himêmîm xin ev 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 gefê ku îro tim ev fesailê muaredê yê ku li Himêmîm dikin. Ez bawer dikim yanî îro bandora. Tirkiyê, bandora Amerîkî di Sûrî bi tevayî de gelek giring a. Ji ber îro wextê gava herêma herî mezin Rojhilatî Furatê hemû di destê wê de ya, tê wê wateyê ino îro bandorek herî giring ya Amerîkî dixwazin gel siyaseta di pêşeroja Sûrî bi tevayî bikin. Ji ber herêma herî zengîn, herêma herî xwedî bandor di destê Amerîkiya de ne û li gor vê jî kê em dizanin ku nû dixwazê Amerîkî dixwazê her kesî pê razî bike nexasim dostê xwe Tirk dixwazin ku wana razî bikin ku ew tim li tenîşta wê bin li gor karibê bêhtir çareserîkê ji rewşa Sûrî bi tevayî re bibînê. Ez bawer dikim Baş di e pêşerojê de birêz Rizan wê rola pirseke Amerîka din di wan mufawazatê siyasî de Yê ku çêbibin di navbera opozisyonê û û rejîmê de wê bandorek giringtir hebe û xurttir hebe û ez bawer dikim jî kê wê bêhtir bi alîkî dî siyasî de wê werê ajotin. Dawîn pirsyara min ew e birêz Rizan, di dema niha de Amerîka keştên xwe yên cengî dişênê bendava Erebî de ku rûbirûyê her metirsiyeke Îranê bê weke Amerîka dibêje ku Zanyarî gihiştine destê wan ku Îran wê li Sûriyê û Iraqê êrîşî hêzên Amerîkî bike. Di vir de Amerîka ger hat û rastî bi cidî li rûbirûyê Îranê bê û rola wê di Sûriyê de nehêlê. Nebûna rola Îranê di Sûriyê de heta çi radeyekê wê bandorê li çareserkirina krîza Sûriyê bike û wê pêş bêxe? Ez bawer dikim yanî weke yanî şert. Tekî serekî yê Amerîka heye di hundirê Sûrî de û çareserkirina Sûrî bi tevayî de dibêjin dibêjin divê giring e Îranî ji Sûrî derkevin yanî yan jî leşkerê xwe ji Sûrî bikişênin ji bo ku bêhtir karibin bifikirin çilo çareseriyek siyasî ji rewşa Sûrî bi tevayî re werê danîn. Yanî ew bi xwe yanî mercê Amerîka te dît yanî Amerîkî hişkere jî weke tê diyarkirin siyaseta xwe de dibêjin yê me ji me re ne gelekî giring e Esed bimêne yan nemêne Ji me re giring e Sûriyek nû were avakirin û silûkê hikûmeta Sûrî were guhertin. Ev ne siyasetek nû e bi rastî, ev ne hinek mirûnet di siyaseta Amerîkî li gor pêşeroja Sûrî heye û mebesta wê jî ew e bêhtir karibê hinek guhertin di Sûrî de çêbike û bihêlê ku Îran ji Sûrî bikişê û ev ev gefê Rûs Amerîkî ya niha di ev Stûlê Amerîkî yê ku ana nêzîkî dikeve behrê de, ev bêhtir dixwaze dixtek herî mezin li Îranê bikin ku wênakê diçe hîsara wê aborî yan jî keçe bi aliyê leşkerî dixwazin bi rastî Îranê ji Sûrî derxin û karibin wêna perê wê di Sûrî de biqusênin ji bo bêhtir karibin berjewendiyê xwe di hundirê Sûrî de pêk bên. Ez bawer dikim yanî rola Amerîkiya di pêşeroja Sûrî de xurttir dibe û wê bi girantir bibe, nexasim ku ev levhatinê yanî ev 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 avakirina herêma aram û ew herêm bêhtir di destê wa de bê bi şêweyê ku ew dixwaze Amerîkî dixwazin wê xizmetek gelek baş bibe di pêşeroja Sûrî tevayî de. Gelek spas ji bo birêz Rêzan Şêxmûs Serokê Desteya Serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku di rêzkeyê ve li gel min bû. Termê welatiyekî Kurd di çemê Efrîna Rojavayê Kurdistanê de piştî heft rojan ji bin abûnê hate dîtin. Li gorî jêderên xwecihî duh ragihandin ku piştî heft rojan ji bin abûna welatiyê Kurd yê bi navê Îzzet Ednan termê wî li çemê Efrînê hate dîtin. Heman jêderan dane zanîn ku Îzzet Ednan xelkê gundê Şêx Kîlo ye ê navçeya Mabata ye û li gundê xwe bi xakê hate spartin. Li bajarokê Dirbêsiyê Kurdistana Sûriyê rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya çilrojiyê endamê xwe Xalid Îso vejand. Merasîmên çilrojiyê li gundê Rîhaniyê bi amadebûna cemawerekî berfereh û serkirdina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl û kesayetiyên rewşenbîrî û civakî hatin birêvebirin. Her di merasîman de gotinek ji Aliyê Neşat Zaza û Beşar Emîn endamên Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve hate pêşkêşkirin. Xalid însanekî bi nisbetî gundê xwe wek eyî gundî bû, wek eyî tu imtiyazatî wî tune bû illa eno karek û xebatek dikir. Ji ber vê yekê ez dînim îro hûn tev dê bi hev re hûn wê xemgîniyê hiltînin û bi hev re hûn vê çend roja wî pêk tînin tînin. Kesê li ser vê rêbazê rabûbe kesê. Piştgir be ji proja netew a Serokê Xoşewîst Kak Mesûd Berzanî serkêşiya wê dike, ê bi vê rêbazê re ser vê rêbazê terbiye bûbe, di hundir vê hizbê de rabûbe, tu car û tu car çi qiyade be, çi qewaid bin, çi endam bin, çi mesûl bin, em dibêjin ê herî pêş didikeve, ê herî dibe ciyê qiyadê digire, ew herî ê xizmetkar ji vî miletê re, xizmetkar ji vê rêbazê re, xizmetkar ji vê projeya netew re. Ji ber vê yekê kes ji me xwe nabîne wek em mewqi'ê qiyade û mesûlîye di vê partiyê de em nabînin îmtiyazeke, em bînin ib'eke, em bînin barekî Barekî zêdetir e li ser piyê van endaman li ser piyê vê qiyada. Hatina we û xwedîbûna we li vî hevalê me eveya nîşana wefedariyê bi kar û xebata miletê me ya ku ji 57 ve berdewam heta roja îro. Xwedîbûna me li her hevalekî, wefedariya me bi her hevalekî, wefedariya me bi xebatkarê me re, bi rêbaza me re, ew e wefedariya me bi pirsa miletê me re, bi doza miletê me re li ser rêbaza Nemir Berzanî. Bo wê jî em dibêjin, bîranîna her hevalekî ew e erkekî me ye. Xwedîbûn li her hevalekî, ew e erkekî netewî ye li ser pişta her hevalekî û her kesayetîkî ku îro jiyana xwe biderxîne bo kar û xebata miletê xwe. Serok û pêşmerge ye. Ev du meh in û ava vexwarinê ji bajarê Efrînê qut bûye. Tevî ku bendava Meydankê nêzîkî bajarê Efrînê lê du meh in û neştecihên bajarê Efrînê ava vexwarinê bi sîtêlan avê dikirin. Li gor jêderna xwecihî ji bajarê Efrînê re gihandine nakokiyek di navbera Komeleya Bihar ya ku sûtemeniyê ji bo jenatorê avê dabîn dike û Encûmena Xwecihî ya bajarê Efrînê li ser aboneyên mehane derketiye lewma xelkê Efrînê bê av mane. Her wiha wê jêderê da zanîn ku niha xelkê bajêr bi rêya sîtêlan avê dikirin û firoşyarê avê û xwedan Sîtêran hemî ji penaberên Ghûta û navçeyên din yên Sûriyê ne û bermîla avê bi buhayê 200 leyreyê Sûrî difiroştine xelkê Efrînê. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê demsala pelên mêwan dest pê kiriye lê grûpên çekdar bacên giran li ser cotkaran disepînin û astengiyan durist dikin. Piştî demsala çinîn û berhevkirina zeytûnan li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi dawî hat, demsala hin curên fêkî û pelên mêwan dest pê kirin ku hejmarek ji malbatan li ser berhemên demsala pelên mêwan debara jiyana xwe dabîn dikin. Lê demsala îsal ya 2019 an rewş cuda ye, ji ber ku astengî ji cotkaran re çêdibin û grûpên çekdar nîvî berhemê ji xwe re dibin û wekû bac disepînin. Ji dereke taybet ji ARKê re ragihand, ku dema cotkar bi mebesta firotina berhemên pelên mêwan berê xwe didin bajêr, grûpên çekdar li ser rêbeda nasnameyan ji wan cotkaran distînin ta ku ji bazarê vegerin û neçar bibin ji bo vegerandina nasnameya xwe li heman rêbendan re rawestin û di wê demê de çekdar di rêya kertên firotinê re dizanin ku bi bihayê çiqasî berhemê pelê mêwan firotine, lewma nîvî pereyên berhemê ji xwe re wekû bac disepînin. Heman jê derê da zanîn ku ji bilî wê yekê Erebên li Efrînê hatine bicîhkirin, bi taybet li her du navçeyên Raco û Cindirêsê, bi serbestî pez û dewarên xwe berdidin zeviyên Kurdan ku di encama wê yekê de ziyan digihîne milkên welatiyan û li hin gundan weke Şêxbila yê Raco, Ereb bi çekan derdikevin û pezên xwe diçêrînin. Da ku tu kes nikaribe ji wan re bibe rêgir. Li aliyekî din jêdereke agahdar bal kişand ser ku ji ber desteserkirina ereban cotkarên kurd nikarin zeviyên xwe bajon û xizmetan ji dar û zeviyên xwe re pêşkêş bikin, bi bihaneya ku zevî ji çêra pez re hîn jî guncaw e. Tevî pêşkêşkirina cotkarên kurd ji berpirsên Turkan û encûmenên xwecihî re li hîn ew kiryar ji aliyê çekdaran ve berdewam e û cotkar nikarin zeviyên xwe xizmet bikin û kesên bikaribin berhemên xwe hilînin nîvî berhemê ji grûpên çekdar re diçin. Herêma Efrînê herêmeke çandiniyê ye û şêniyên wê li ser berhemên çandiniyê jiyana xwe dabîn dikin. Lê piştî şer piraniya zevî û daran pûç bûn û demsal winda bû û beşê sereke ji aliyê çekdaran ve hate dizîn û desteserkirin. Tevî rêgirî û astengiyan lê malbatên Kurd ji bo vegera Efrînê berdewam in ya herî dawî jî. Çar malbatên Kurd ji herêmên derbiderê, derbiderê û penaberiyê vegiriyane gundên xwe. Tevî rêgirî û astengiyan û dûrpêçkirina di navbera Heleb û Efrînê de malbatên Kurd li warên xwe vedigerin û girêdana xwe bi axa xwe ve diçespînin. Ji destpêka heyva Remezanê hejmarek ji malbatên Kurd ji herêmên cuda yên derbiderî û penaberiyê vegeriyane ser mal û milkên xwe. Li gor agahiyên ji dezgeha Arkê ji Efrînê hatine ku ji çend rojan ve çar malbatên Kurd vegeriyane gund û navçeyên xwe. Du malbat ji Herêma Kurdistanê û malbatek ji Kobanê û her wiha malbatek ji Tirkiyeyê vegeriyane û di malên xwe de bi cî bûne. Lê ya balkêş ew e ku malbatên vedigerin bi tibab û gojmeyên pir mezin ji pereyan xwe derbas dikin. Ji ber ku her rêbendek baca xwe li ser malbatên vedigerin disepînin. Bi taybet eger ji Herêma Kurdistanê vegerin, rêbendên çekdarên Mertala Furatê û çekdarên yên li Efrînê dimînin, pereyên zêde disepînin. Ji derên xwecihî eşkere kirine ku ta niha malbatên vedigerin li ser her rêbendekê bi bê dayîna pereyan nikarin derbas bibin. Lewma xelkê hejar û kesên derbeder li derdora Helebê ji bilî rêgiriya PYD'ê ji ber pereyan nikarin vegerin Efrînê. Di hejdehê Adara sala 2018 an şer bi dawî hat û ev e bêtirî ji salekê ye Efrîna Rojavayê Kurdistanê ketiye destê Tirkiyê û grûpên çekdar de. Ji wê demê ve bi deh hezaran ji Kurdan ji herêmên xwe derketin û li derdora Helebê li ser pênc kapan hatin dabaşkirin û li hember wê de bi deh hezaran ji malbatên Ereb di malên wan Kurdan de hatin bicîkirin. Ji wê rojê ve siyasetmedar û çalakvanên Kurd banga vegerê ji bo Efrînê dikin, lê PYD li aliyekî û grûpên çekdar li aliyekî din rêgiriyê li vegerê dikin û astangiyan dirûst dikin û tevî wê yekê xelk li ser mal û milkên xwe vedigerin. 778 roj li ser revandina Fuad Îbrahîm endamê xwecihîya Dêrkê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li ser destê çekdarên PYD'ê derbas dibe û ta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Fuad Îbrahîm, endamê xwecihîya Dêrkê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û ta niha çarenivîsa wî ne diyar e û ji dema ku PYD'ê desthilata deverên Kurdî ji rejîmê wergirt piştî şoreşa Sûriyê, Bi proseyeke plankirî, xebatkar û çalakvanên Kurd yên dijî rejêmê û xwedî bandoreke berçav di civak û şoreşê de kirine armanc. Yek ji wan lehengan Fuad Îbrahîm bû. Fuad Îbrahîm gelek caran rastî astengiyan ji aliyê rejêma Baasa Sûrî û PYD'ê ve hatiye. Cara dawî di 24 ê Adara 2017 an de li ser destê PYD'ê baskê PKK'ê li Sûriyê hate revandin û binçavkirin. Ji dema binçavkirina wî ve Tu agahî li ser tune ne û çarenivîs ne diyar e. Brahîm di salên heştêyî de tevlî tevgera siyasî ya kurdî li Kurdistana Sûriyê bûye. Ji kesên pêşin bû ku beşdarî xwepêşandanê li dijî rejîma Esed li bajarê Dêrikê kir, piştî damezrandina Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Brahîm bû endamê wê. Di dema damezrandina Desteya Bilind ya ENKS'ê de ji endamtiya Emîndariya Giştî ya ENKS'ê re hate hilbijartin. Di duduyê meha dehan sala 2016 an de PD Brahîm revand ji ber beşdariya wî di xwepêşandanekê de di hevdeyê mehê de ji heman salê ew serbest berda. Lê gef bi kuştinê lê xwarin eger dev ji karê xwe yê siyasî bernede. Lê Fuad dev ji bawerî û karê xwe yê siyasî berneda û karê xwe berdewam kir ta ku di 24 ê Adara 2017 an de li ser destê PYD'ê baskê pkk li Sûriyê li Dêrikê hate revandin. PYD, Mikur nayê ku Fuad li ba wê girtiye û guman û eger heye Fuad ji aliyê çekdarên PYD'ê ve di zindanên wan de hatibe terorkirin. Xebatkarê Kurd Fuad Îbrahîm ku yek ji endamên serbixwe bû di Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de û nûnerê Tevgera Ciwanan li bajarê Dêrikê bû, di zindanên PYD'ê de raserî îşkenceyeke tund hatibû û ji ber wê yekê pênc caran hate rakirin ji bo nexweşxaneyê û Rewşa wî ya tenduristî bi yekcarî têk çûbû û tevî wê yekê hîn bê guneh di nav çar dîwarên PYD'ê de ye ango tenê Xweda çarenivîsa wî dizane. Fuad Îbrahîm bi temenê xwe di deh saliya pêncan de ye, xêzandar e û bavê heşt zarokan e, sê kur û pênc keç in. Li gel dayik û hevjîn û zarokên xwe li gundê Şekirxaç dima û ji dema revandina wî ve rewşa zarokên wî pir xerab e. Ew li gel dayika xwe li gundê Şekirxaç yê ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve dimînin. Jê dera debara jiyana wan jî tenê dahatên bexçeyê wan e ku ew jî debara jiyana wan nake, kêmtirîn pêwistiyên jiyana rojane dabîn nake. Xebatkarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê bi dirêjahiya xebata xwe ji aliyê rejîma Sûriyê ve, her wiha piştî radestkirina herêmên Kurdî bo PYD'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve jî raserî girtin, zindankirin û îhane û eşkenceyê hatine û şûna eşkenceyê. li ser laşê hin ji wan girtiyan ta roja îro wek bilgeyekê diyar e. Tanha, xebatkar, serkirde û çalakvanên Kurd wek Behzad Dorsan, endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, herwiha çalakvan Emîr Hamid, bi dehan ji xebatkar û çalakvanên Kurd li Kurdistana Sûriyê ji aliyê PYD'ê ve binçavkirî ne û çarenivîs nediyar e. Elî Omar. Eve çend roje û werzê çinîne ci li gundewarê Kobanê dest pê kiriye û li navçeya Hemçe yek hektarî 70 çuwalê ci berhem aniye. Ji ber barîna baraneke bihêz ya îsal li Kurdistana Sûriyê tê pêşbînîkirin, îsal berhemê dexl û dan û genim gelek baş bê. Li gundewarê Kobanê li navçeyên ku berê Çandinî tê de nedibû ji ber kêmbûna baranê îsal berhemê wê gelek baş e. Li navçeya Eyn Îsa yek hektarî ango yek şimil 40 çuwal ce berhem aniye û li Mergede 48 çuwal berhem anîne û li başûrê Şedadê 45 çuwal berhem aniye û li navçeya Hamçe berhemê herî baş berhem aniye ku her şimilekî ango her hektarekî 70 çuwal ce berhem aniye. Doh di merasîmekê de ku tê de Elî Husên, nûnerê Serok Barzanî û nûnerê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Newzad Hadî parêzgarê Hewlêrê amade bûn, pêşwaziyê li termê Wekîl Mistefa Eyîf hate kirin û li Herêma Kurdistanê bi xakê hate spartin. Li ser rasparda Nêçîrvan Barzanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê termê Wekîl Mistefa Eyîf, Serokê Komara Kurdistana Sor li Herêma Kurdistanê bi xakê hate spartin. Doh di merasîmekê de ku tê de Elî Husên, nûnerê Serok Barzanî û nûnerê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Newzad Hadî, parêzgarê Hewlêrê amade bûn. Pêşwazî li termê Wekîl Mistefa Eyîf hate kirin û bi xakê hate spartin. Doktor Ridwan Badînî akademînasê Kurd û dostê malbata Wekîl Mustafayîf ragihand ku Wekîl Mustafayîf wesiyet kiribû ku li Herêma Kurdistanê bi xakê were spartin û li ser wê wesiyetê li Herêma Kurdistanê bi xakê hate spartin. Wekîl Mustafayîf damezrênerê Kurdistana Sor e û li sala 1938 an li Ozbekistan dayik bûye û li temenê 81 salî oxire dawî kir û bi kesayetiyeke niştîmanperwer dihate naskirin. Wekîl Mustafayîf bawernameya maf li Zanîngeha Qirgizistan bi dest ve aniye, herwiha serokatiya bajêrvaniya Oş ya Qirgizistan kiriye û li sala 1992 an Kurdistana Sor damezrandiye û piştî ji navçûna Kurdistana Sor berev Îtalya ve çû. Tevaya jiyana xwe ji bo Kurdistanê terxan kiribû bi dehan nivîsînên wî ser Kurdistanê hene û pirtûkek bi navê Kurdistana Qefqaz nivîsiye. Wekîl Mustafayîf Serokê Komara Kurdistana Sor li rêkefta nozdehê çarê 2019an koça xwe ya dawî kir. Netewên Yekgirtî ragandin ku ji ber rewşa jiyanê ya zehmet bi sedan zarok li kampên li jêr kontrola çekdarên Sûriya Demokratîk jiyana xwe ji dest dane. Di raportekê de Komîteya Vekolînê ya Netewên Yekgirtî ragihand ku 240 zarokî ji ber rewşa xirab li kampên li jêr kontrola çekdarên Sûriya Demokratîk de jiyana xwe ji dest dane. Serokê Komîteya Netewên Yekgirtî Sergio Pinheiro ragihand ku rewşa jiyanê li kampa El Hol ya li gundewarê Hesekê gelekî xirab e û rewşeke nemirovahî li wê kampê peyda bûye. Li kampa El Hol 73,000 derbder û penaber dimînin ku 92 ji sedî ji wan jin û zarok in, serbarî ku 3500 ji wan zarokan bê belge ne. İsraîl gefa armanckirina sîstema mûşekên S-300 li Sûriyê dike. Çekê asmanî yê Îsraîlê eşkere kir ku sîstema mûşekên S-300 yên Rûsiyê li Sûriyê ketiye warê karde û artêşa Îsraîlê jî xwe amade dike wan çekan armanc bike da ku di egeriya hereşekê de egeriya hereşekî de bi azadî tevgerê bike. Tumêr Berfermandeyê pile bilind di çekên asmanî yên Îsraîlê de di hevdîtinekê de bi rojnameya Mearîf re ragihand, her patriyeka mûşekan metirsiyê li ser çalakiyên Îsraîlê dirust bike were armanckirin. Li gundewarê Şamê teqîneke rûda û di encamê de bi dehan sivîl birîndar ketin. Ji derna xwecihiyên Sûriyê belavkirin îro Şemiyê li taxa Ez-Zahîre ya gundewarê Şamê li nêzîkî mizgefta Omer teqînek di rêya bombeyeke bombrêjkirî ve rûda û di encamê de 11 kesên sivîl birîndar ketin heman ji deran dane xuyakirin ku piraniya dukan û malên nêzîkî teqînê camên wan herifîn û zirar gihiştiye wan lê jêderên nêzîkî rijêma Sûriyê jî derbarî vê bûyerê belav kirin ku teqîn di rêya du otombêlan ve hate rûdan. Hikûmeta Îranê di piştevaniya rejîma Sûriyê de berdewam e û herî de wî jî du barên petrolê ji bo sivikkirina pirsgirêk û krîza sotemeniyan jê re şiyand. Hikûmeta Îranê di piştevaniya rejîma Sûriyê de berdewam e. Herî dawiyê ji bo sivikkirina pirsgirêk û krîza sotemeniyan du bar sotemenî jê re şiyandine. Ji dereke peywendîdar tekez kir ku rejîma Sûriyê di hefteya borî de alîkariyên petrol û sotemeniyê ji derve wergirtine ku ji şeş mehan ve ev cara yekê ye tê encamdan û du bar petrol gihiştinê de. Yek ji wan baran jî ji Îranê ye ku di encamê de dê krîza kêmbûna sotemeniyê li Sûriyê kêm bike. Li gorî ajansa Rûsya Lyom belav kiriye, radestkirina sotemeniyan li Sûriyê di rêya du barhilgiran ve yek jê ji Îranê hatiye şandin û ya di duwan jî ji aliyê bazirganekî dewlemend ve lê navê wî nehatiye eşkerekirin hat encamdan û serbar kir ku barê yekem jî ji sotemeniyan Îranê di hefteya borî de radestî rejîma Sûriyê kiribû. Ji ber sîstema nû ya rejîma Sûriyê ji bo wergirtin û bikaranîna benzîn û xaza amadekirina xwarinê ku ji zivistana buhurî ve li ser welatiyan sepandiye, li Sûriyeyê bi giştî û di nav de deverên Kurdistana Sûriyê rastî kêmbûneke tund tên û welatî bi demjimêran li benzînxaneya di sera xwe de radiwestin ta ku çend lîtrekê bi dest ve bibînin, ew jî têra karê wan nake. Di sibata borî de Beşar el Esed di vê derbarê de got, Ev krîz beşeke ji dorpêçkirina hin welat û hikûmetên dijî rejîma Sûriyê, di nav wan de Amerîka, ku sizayên berfireh li ser Dîmeşqê sepandine, bi hevguhertina bazirganiyê di encamê de qedexe kiriye. Herwiha Amerîka siza li ser hikûmeta Îranê jî sepandiye û bazirganî û bi hevguhertina bazirganiyê pê re hatiye qedexekirin. Armanca Amerîka wekû Trump dibêje, rejîma Sûriyê li ser kiryarên wê li dijî miletê Sûriyê û di nav de bikaranîna çekên kîmawî dijî miletê Sûriyê siza bike. Doh, di dehê Gulana sala 2005 an de kesayetiya olî ya navdar Şêx Maşûqê Xiznewî ji aliyê endamên îstixbaratê bi navê Ewlehiya Esmanî ya rejîma Esed ve hate revandin û di yekê Hezîrana heman salê de Termê wî li goristaneke bajarê Dêra Zorê hate dîtin û şûna êşkenceyê li ser diyar bû. Ew nivîskar û rewşenbîrên Qamişlo, Fethî Gedo Wezne Hamid û Luqman Yûsif behsa rola Şêx Maşûqê Xeznewî di qada siyasî ya Kurdistana Sûriyê de dikin. Nemir Şêx Maşûqê Xiznewî em bîranîna wî çar deyemîn dikin ji ber gihalak cidayî bû di hundirê tevgera kurdî de û di nav pakrewanê kurdî ê dîrokî de. Ew wî tenê karîbû ola îslamê derbasî xebata kurdî bike û karîbû li ser saha Kurdistana Sûrî nêzîkayîkê têke nav tevgera siyasî û heta miletê kurd yek tebayî û li alîkî di dijî karîbû nêzîkbûnkê têxe navbêna tevgera welatparêzî Sûrî û karîbû beşdariya diplomasiya alemî bîne Qamişlê wek suferaê gelek dewletên Ewropî dianîn Qamişlê. Ew naskirin dan bi tevgera kurdî Sûrî wê her dem û dem bimîne sembolek di dîroka me de û wê bimîne stêrek di ezmanê Kurdistanê de. El-Xeznewî xisara gelekî mezin e ji miletê Rojavayê tevayî re û ji miletê Kurd re jî. Ji ber ku di van salê vê taliyê me gelek mewaqifê gelekî xurt û pêşketî û û têgihaştî nisbet ji qediya miletê Kurd re me ji dibihîst û didît Şêx Meşûq el-Xeznewî. Ez karim bêjim bê Şêx Meşûqê Xeznewî kesayetîk awarte bû bi rastî. Ji ber ewî dikarî. Yekîtîkê di navbera ehlê û ramanên xwe yî olî û hem ê netewî de bi kar bîne. Ji ber vê yekê dijmina nexwest ku kesayetî kokê wêna rê ronî bike li ber nifşên Kurda yan jî li ber gelê Kurd. Ew her û her dixwaze ku ev gelê hana di tariyê de bimîne. Dema Şêx Meşûqê Xiznewî da ser vê riya xwe yî ronakbîriyê, nema jê re hate. Berê bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Rojnameya Cumhuriyetê ya Tirkiyê eşkere kir ku Tirkiye xwe ji bo operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê amade dike. Netewên Yekgirtî ragihand ku ji ber rewşa jiyanê ya zehmet bi sedan zarok li kampên li jêr kontrola çekdarên Qesede jiyana xwe ji dest dan. Jêderna xwecihî ji bajarê Efrînê ragihandin ku ev du meh in û ava vexwarinê li Efrînê qut bûye. Deh welatan daxwaz ji Encûmena Ewlehî kirin ku Rûsya û rejêma Esed êrîşên xwe li ser xelkê sivîl li Idlibê rawestînê. Her şad bin.